Navê min Izedîn e. Bi eslê xwe ji gundê Çinarê ez şorş bim. Sala 1953 ez hatime dinyayê. Emrê min 63 sal e. Ez ê meselakê bêjim çîrok e a Mîrê Botanê. Mîrê Botanê zemande de di Botanê de merevkî bi deng bû. Mîrê Botanê wezîrî wî hebûn. Wezîrî wî pê re sadiq bû û fesad û gelajê Botanê hatin ketin nav mala wî û îxbarê mîr kirin îhanetî bi mîr re kirin a wezîrî wî li ser navê wezîrî wî îhanet dikirin. Mîr ba wezîr kir ku çima ev îhanet tu dikî û ev îhanet çê dibin heya niha vana nedibûn çima ez wiha van îhaneta dibînim û ez nêrim kî dewamî em zerarê dikin. Rabû mîr wezîrê xwe ji ba xwe derxist û qewirand. Ew fesadê ketin navê, man di şûna wezîr de li cem mîr. Piştî ku wezîr çû, îşê mîr daha xerabtir bû. Daha nebaştir bû. Mîr nêrîkî tişkî di vê îşî de heye. Rabû ba xulamê xwe du heb xulamê xwe kir ku rabin derên bi du wezîr kevin li kune gerek ku wî bibînin bînin bê. Îşê min daha ne baştir bû. Rabû du heb xulamê xwe derxistin û bi du wezîr ketin çûn gund bi gund bi pirsê wê çaxê Ulaşim ne wek anha bû, bi niga bû, bi sewal hebû. Sewal sewal tên gundê Mêrdînê Darê. Li Darê bi sewalê dibê mîr waye li Darê li ber aş bûye qeraş. Tên e wa mîr li wêrê ye silam û elêkim elêkim silam. Dibê welam hatine pey te. Silavê mîr li te hene, gotiye gerek wezîr vegere bê. Ev ya li ser niga piya dere tê di nava firingiyê xwe de û dibê ez nayêm. Vana çiqwa îsrar dikin ew dibê ez nayêm û kîjan firingî wî ê xişne mezin e radike û tavêje. Wesayîrên van her du xulama çiqwa îsrar dikin wezîr îqna nabe û nare. Vana radibin lê dixin vedigerin dîsa derin cem Cezîra Bota cem mîr dibê wele mîr ji wan re dibê ka hûn hatin kanî dibê û ew dî dibê erê kanî dibê wele nehat. Bî sebeb nehat. Dibê wele me çiqwa îsrar kiriye gotiye ez nayêm. Ez qewirandime piştî ku ez qewirandime ez nayêm. Ê dibê ka weda hûn çûn balê çawa dikir? Dibê em çûn balê me silav kir û ew ji ser niga bû diçû dihat me çiqwa îsrar dikir di nava firingiyê xwe diçû dihat kîjanê mezin bû radikir û diavêt. A dibê viya ji min re bes e. Wek wek hatibe. Dibê rabû ku wan fesad û gelajêk hatibûn ketibûn nav mala wî. Ew wana gişt derxistin, ceza kirin, êk kuştin, êk xistin zîndana û wezîr Mîrê Bota dîsa hat ser derba xwe yî berê. Çîroka me li vira de bi dawî dibe. Silav û hurmet êk.